Li êvarekê Amedê gaz dikim li kesek. Di devê min de gotinên stranekê dişibe ewran. Ji bîra min çûyî li ser zimanê min e, çi bû navê min? Birînek çavtirsandî me nikarim xwîn bibim. Di tava resteqînê li kulmika dimê. Hêdî hêdî kevirekim li ber vê êvarê. Hemû al di jor di min dinerin û li vê neqebê kesên ne kurd hemî tirk in. Şerm dikim behsa kenê xatûnekê bikim. Di bêrîka min de nasnameyek dişibe çêre negotî, aş nabe kela jîn û hezkirinê û li ser kevirên mezelan piste pista pêşê rojekê. Gelo dibe ku yê mirî ez bim? Lê êvareke dişibe esê diponijim, hêv bi bejnekê bilindtir ji tavekê. Li deriyê Mêrdîn qîzên pistgiran guza belav dikin. Li jêr hişê min fîke fîka bayê. Hemû neqeba şerê terikandina vî warî dikim. Dema qismet belav dû, di xew de bûm. Min çend zivistan qedan bi cilên zarokên xelkê û di bêrîka min de nasnameyê xerîbiyê tîne bîra mirov. Ez ne dareke ziwanê bim, gelo çi me? Tenetî sosret e li ber hêt. Li qeraxan bav xwe bi erdê re kaş dike. Li ber serê xwe herimiyan teqereqe alamê ji kestî. Nizanim kîjan lamperman li berê çîrokek nexuliqî, li kîjan quncikê toz li ser serê min neket. Ev demek dirêj xwe ji stranekê nas dikim. Navê min î bi rastî ji keftekê veşartî û tema devê min dişibe hilmek cixareya xurînî parijî. Li êvarekî Amedê ji xwe bikim cilên zarokên xelkê. A niha li hember xweşîna şepên Diyarbekir, li ber qefka bircan şarek didorim ji Kils û Hecerê. Di bêrîka wî şarî de nasnameyek suretê li ser bi min re dikene. Ax ew kin çiqa dişibe min.